Belê bîneran dema du rojane şandeka HDP'ê seredana Herêma Kurdistanê kiriye digel berêz Qubat Talabanî hevdîtin kiriye piştevaniya xwe ji bo hevpeymaniya Kurdistan nîşan dide. Em li ser vê yekê radiwestîn gotûbêjên zêdetir em ê dê bikeyn. Mêvanekê min rastexwe ye lê stûdyoyên me li Silêmaniyê digel min de ye ew jî berêz Mehmûd Toxrol endamê Partiya Demokrata Gelan HDP. Gelek spas kak Mehmûd ku tu digel me day, şeva te baş, spas di nava stûdyoya Silêmaniyê digel me day. Ez spas dikim bi rast ez xoş pir xoşxal bûm. Em zêdetir spas bo te. Eger ji wê pirsê dest pê bikem ez dixwazim bizanim êkem car behs bikey çima in hatine Kurdistanê, armanca hewe ji vê seredanê, ji vê piştevaniyê ji bo Hevpeymaniya Kurdistanê di çi de xwe dibîne? Ji ser de tabî em li ser navê Partiya Demokratîka Gelan hatin em silavê xê ji gelê xwe re hemû re deşînin. Em li ser çi hatin? Em xebatê me HDP li hem li hundirê Tirkiyê li Kurdistana Bakur hem li hemû cîhanê li Kurdistana Başûrê Gereke em xebata dîplomasiyê bikin. On zanin li demeke quta li Herêma Kurdistanê Başûr hilbijartin heye. Bi rastî me got em herin ser li dane partiyê Suleymaniyê çawa dipişopînin, çawa di xebatê wan diçe. Me on zanin demeke quta di nav malê de pirsgirêkek ew ema çareser bû em ji vê gelek kêfxweş bûbûn. Em hatin me li ser de me Partiya Goran ziyaret kir. Em ji Partiya Goran û Yekî YNK îtifaq çêkiriye em ji vê gelek kêfxweş bûn. Bi rastî li Herêma Kurdistanê rewşa navberê Kurdan de pevçûn tehlikeyeke îhtimal heye ki pevçûn bi derkeve di nav Kurdan de. Tirkiye dixwaze ki Başûrê Kurdistan dagir bike. Niha gelê me ji vê gelek xemgîn e. Em dixwazin di Kurdistana Başûr de yekîtiya YNK û Goran li vir bi hêz bibe. Bi rastî em zanin li Kurdistan kijan parçe Kurd bi hêz bibin ev qezanca hemû parçan e. Ji bo vê em hatin em pişt didin vê îtifaqê ye. Me piştî Goranê me Birêz Kubat Talabanî me ziyaret kir. Piştî wê îro me Birêz Bafil me ziyaret kir. Me got dilê me bi wera ye, dilê gelê Kurdî Bakur ji wera ye. Em dixwazin on ser on bi ser bikevin. Em çünkü te bîra me ye ki 2015 hilbijartina Tirkiye ve demê partiya YNK hatibû alîkarî me bû li paytaxta Diyarbekir dema ki mîtingê me bomba kirin li wê çaxê li sahnê Mele Bahtiyar hebû. Îro em ê hatin em bersivê bidin em hatin pişt bi yekîtiyê din em dixwazin li vê hilbijartinê yekîtiya înşallah bi ser keve dilê me wer dixwazin. Baş e. Kak Mehmûd eger zêdetir em bideyn niqaşkirin û gotûbêjê bikeyn nêrîniya hewe li ser Hevpeymaniya Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê digel Tevgera Goran ku hevpeymaniyek pêk aniye ji bo wê yekê. Yekrêziya Kurd bide naskirin, li Bexda kar bikin ji bo yekrêziya Kurd. Nêrîna hewe li ser evê yekrêziyê, nêrîna hewe li ser komkirina du hizbên siyasî li Herêma Kurdistanê çawa dibînin, xwendina we li ser çi ye? Bi rastî em bi yekitiya yanî bi îtifaqa Goran û YNK em gelek kêfxweş bûn. Me îro tevgerê me ziyaret kir. Me ji tevgerê xwest me got niha 10 partiyê cuda ne di rastî ema niha gelek hilbijartina vir gelek muhim e. Em daxwaziya me ji tevgerê li vê hilbijartinê pişt bi vê îtifaqê de me evayî ji wan re ji wan re got me pêşniyar kir. Tabî biryar biryara wan e ema em dixwazin gelê Kurd li vir îtifaqeke xort bi derxîne holê li vê hilbijartinê gerek bi serkevin. Ev ji bo Kurdan gelek muhîm e. Çünkü eger siyasetê KDP û navberê dewlet siyasetê wanî ki li Tirkiye re dimeşînin gelek pirsgirêk e ji bo gelê Bakur. Em dixwazin li vî siyasetî îtifaqa li vir hati çêkirin Vê siyasetê dengelemiş ke û Kurd li parlamentoya Baxdayê bi hêz bin. Ev hêz bîna îtifaqê hêzbûna hemû Kurdan e. Ez baweriya me ew e. Baş e. Kak Mehmûd, heta çend girîng e ev peywendiya di navbera Başûr û Bakurê Kurdistanê de hebe? Di van deme de girîngiya wê di çi de xwe dibîne? Tabii li Bakur on belkî me takip dikin niha li Tirkiye li ser HDP li ser siyasetê Kurdan gelek zordariyeke mezin heye. Li vê bi hezaran hevalê me binçav hatin binçavkirin. Siyasete me tê qedexe kirin, dixwazin partiya me bigirin, siyasetmedera me binçav bikin. Her roj êrîş li ser me tê çêkirine. Ema em li vê li ber xe didin. Gelê Kurd li Başûr, li Bakur, li ku derê bibe gelekî li nav xwe de siyasetekî nêzîng çêke, hevdi pişt bidin hevdi. Bi rastî em dixwazin di nav gelê Kurd de daxwaziya wan bibe yek ziman. Kongreya Netewî em li xebatekî li ser Kongreya Netewî çêkin. Hem li Bakur hem li Başûr gelê me li benda vê ye. Bi rastî em ji partiyê Başûr re em vê bangawaziyê dikin. Gereke em Kurd hemû partiyê Kurdan werin cem hev. Daxwaziya xwe, pêşeroja xwe em çawa plansazî bikin, em vê werin bikin nîqaş. Baş e, we di nava seredana xwe behs ji vê yekê kir, kongreyekî neteweyî yê Kurd bê lidarxistin? Herê, me bi serî de kek Bafil re li ser vê em me nîqaşeke dirêj kir. Daxwaziya wan ê ev e, daxwaziya gelê me yê başûrê bakurê ev e. Niha tabî li ber hember vê rastî KDP disekine ema gelekî partiyê me dîn, kurum û saziyê me dîn ji vê vê pirsgirêkê çareser kin û demeke quta em kongreyeke netewî li yan li Ewropayê yan li Başûr em werin cem hev em Pirsgirêka Kurd çareser bikin û daxwaziya xwe em bi yek ziman bikin. Bi hêviya wê çandê bi zûtirîn dem de ev kongre bê lidarxistin ji bo berjewendiya tevahiya aliyên Kurdî li her çar parçên Kurdistanê. Em bên behs ji vê yekê bikeyn piştevaniya aliyên din yên Kurdistanê. Bi taybet di dema ku di her aliyekê Kurdistanê de hilbijartin bê lidarxistin. Ta çend girîng e piştevaniyê ji hevdu bikin di wan deman de. Girîngiya wê piştevaniyê di çi de xwe dibîne? Yani bi rastî em min gava dînê got min got yani qezanca her parçeyî Kurd qezanca hemû Kurd Kurdan e. Ji bo vê em gelê me yê Başûr. Em bangawaziyan dikin ev îtîfaqa îtîfaqa ji bo Kurdan pêşerojê me gere lazim e. Gelê me pişt bi vê îtîfaqê de. Dexwaziya me gelê Başûr hemû pişt bi vê îtîfaqê din destê YNK û destê Kurdan li Parlamentoya Baxdayê bi hêz bike, bi xort bike. Baş e. Çi peyameka HDP'ê re bi bi hewa re ye ku hîn dibigehîne hem bi welatiyên Herêma Kurdistanê hem bi Kurdistanê bi giştî bi bê ciyawazî peyama HDP'ê çi digehîne di niha de bi hewa re ye hîn jî dixwazin bigehîne aliyê Başûrê Kurdistanê kerem bike. Gelê Bakurê Kurdistanê hemû niha guye xwe dayîn vê hilbijartinê min niha digot em dixwazin gelê Kurd li Başûr li Yekîtiya Tevgerê Yekîtiya Goran û YNKê xwedî derkeve û dengê xwe bide partiya xwe. Gelê Kurd li hemû parça Çar parçe Kurdistanê deng bi dengê hev de pişt bi pişt hev de gerekî îtîfaqa xwe xort dike. Em me îro pêşwaziyeke gelek girîng dî. Hemû êk me pêşwazî kirin nêzîng hatineke germ em ew kirin pêşwazî kirin. Em ji vê gelek memnûn in. Gelê Tirkiye Kurdistana Bakurê silavê xwe û germî ji gelê me Başûr re dişand. Em dixwazin gelê Kurd peyama xwe bi yek ew ber me hilbijartina ber me Gelê Kurd ez dîsa dibêm vê îtîfaqê xwedî derkeve dengê xwe bide partiya xwe destê xwe li Badayê hêz bibe li Herêma Kurdistanê YNK û Goran înşala bi serkeve. Baş e kak Mehmûd gelek bi kurtî ji min re bêjî ta çend Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê di gel tevgera Goran bi seredan û peyama we dilxweş bûne, bi piştevaniya we dilxweş bûne. Erê rast e em ê bi kêfxweş bûn bi rastî bi germahî em nivan kirin em bi ve gelek kêfxweş bûn. Demeke qut da em partiyê hem Goranê hem Tevgerê hem YNKê me davetî Bakur kir. Belkî pêşerojê kongreya me ya netewî ya a HDP çêbibe. Em ewnanê davetî Kurdistana Bakur kirin. Baş e gelek spas bo Mehmûd Togrol endamê Partiya Demokrata Gelan a HDP'ê li stûdyoyên me li Silêmaniyê di gel min dabûy gelek spas tu beşdar bûyî di nava geşta me de spas bi te. Ez spas dikim.